Evalên hêja di vê videoyê de bi awayekî Kurd ez ê hewl bidim ku dibistana Frankfurtê bi we bidim nasandin. Wekî tevgerekî ramanî bilêvkirina Enstitûyê Lêkolînê ya civakiyê ku di sala 1923 de li Almanya hatiye demezrandin û ji dîsîplînên cihêrengên wekî civaknasî, siyaset, psîkanalîz, dîrok, ciwannasî, felsefe û muzîkolojiyê gelek zanyar û filozofên aniyê cem hev. Di zîkoriya gelemperî ya vê dibistanê teoriya rexnegiriyê ye. Dibistana Frankfurtê berê xwe daye rexnekirina Marksîzmê û hewl daye ku di vî warî de teoriyekî civakî ya rexneyî an û damezirîne. Lewra wê demê şoreşa ûrus dejenere bibû û vegeweriya bû Stalînîzmê û tevgerên çepgir jî li Ewropayê têk diçûn. Hebûna bûyerên nazîzm û faşîzmê û tevgerên siyasî û iktisadî yên ku di sîstema kapitalîst de xwe dane der, şert û mercên vê dibistanê afirandine. Duruşmeya bingehîn ya vê ekolê rexnekirina sosyalîzma Sovyetê û sîstema kapitalîzmê ye. Di wan şert û mercên dîrokî de dibistana Frankfurtê hewl daye ku teoriyekî civakî ya rexneyî raberî civakê bike û rêya qada teorîk ya ku xitimiye vebike. Jürgen Habermas, Benjamin, Theodor Adorno, Mark Heumer, Herbert Marcuse çet navên girîk yên dibistana Frankfurtê ne.